Her di çarçoveya rêzeçalakiyên 25 ê Mijdarê de, Yekîtiya Roşenbîrên Herêma Cizîrê li Baxçeyê Xwendinê yê bajarê Qamişlo semînerek li dar xist. Bi dehan endamên Yekîtiyê, Kongra Star û Tevgera Civaka Demokratîk Tevdem tevlî semînerê bûn. Di semînerê de li ser razanîna vê rojê, dîroka şideta li ser jinê, sedem û bandorên wê yên li ser jinan hatin nîqaşkirin. Ji bo rêgirtina li hember tundiyê jî hin pêşniyar hatin kirin. Beşdaran diyar kirin ku divê çalakiyên bi vî rengî zêdetir bibin da ku civak bêhtir ji azadiya jinê re hişyar bibe. Mêrên danasîn wek danasîna vê rojê çi bû? Li tundî û şideta li ser jin hat kirin dîroka wê ji kengî dihat destpêkirin? Sedemê wê çi bûn ku hîn zêdetir tundî li ser jin hat çêkirin? Asarê wê li ser jin çi bûn? Û her wiha me çareserî di mînakê Rojava de me wek çareserî nîqaşa wê nakir. Bi rastî heger em dîroka tundiyê binirxînin, tundiya li ser jinê dîroka wê dirêj e û bi saetekê û du saeta û belkî bi meha jî dawî nabe. Lê di vê semînerê de hinek tişta hate ser ziman wekî rengê tundiyê, şêwazê tundiyê, çawa em karibin ji vê tundiyê rêzgar bibin. Bi taybet anha di dema Şoreşa Rojava de ew şoreşa ku bi navê jinê hatiye naskirin û jin tê de bûye mînak ji cîhanê re teve, lê tevî wilo jî hîn me dawî li tundiyê nekiriye. Ji bo vê.